Were dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Belê guhdarên hêja bînerên me yek ji wan şêweyên bedewbûnê li ba jinên me gelek ji jinên me niha yên ku belkî hîna heyê li ba wan dibêjin deq. Gelek dapîr û jinên me yên berê ev yek weke şêweyek ji şêweyên bedewbûnê bû. Niha îro ji mijara me ev e, li gorî me têbînî kir divê şahiyên vê dawiyê nexasim Newroz gelek keç û jinên me wan nîşaneyan xêz kirin çi li ser destên xwe çi li ser aniyên xwe. Di derbarê vê mijarê niha mêvanek me heye çalakvan Mîdya Xanim bi rêya telefонê bi me re ta ku em behsa vê mijarê bikin dem baş Mîdya. Dem baş bo we ji hemû bîner û guhdarên bûyer. Gelek spas gelek spas ji bo te û tevlîbûna te Mîdya ta ku em behsa vê mijara xweş bikin ya girêdayî bedewbûna jinê çi berê û çi niha. Destpêkê di Mîdya ka em hinekî behsa deq bikin wekî agahî gelo deq çi ye vedigere kêjan serdemê li ba Kurda? Rastî deq ji xwe pir kevn e. Belê. Niha ez rastî bêjim ez ne lêkolînerek dîrokî me ya meselen taybet li ser deqa lê ez wilo jê hez dikim. Ez carna wilo li ser dixwînim jî. Wek deq pir kevn e. Niha ma em li xwe vegerin dayikê me li ser rûyê wa hene. Dayikê me digotin dayikê me û dapîrê me li ser rûyê wa hebûn û her wiha yanî em dizanin pir kevn e. Bi sala ye ev li cem Kurda bi taybet li cem jina yanî em bêjin cem zilama jî hebû li cem jina. Lê çêkirina deqê wê çaxê û niha ji hev cuda ye. Yanî em bêjin berê me ji war digot çawa deq dihat çêkirin, dapîra me mesela ji me re digot derzî bû û şîrê dayikê bi taybet tiştek di vir balkêş bû digotin piraniya xwe dayika got zaroka wê keç ba, keçik ba yanî. Digotin wek remziyetekê jêr hebû yanî û a din jî ji xwe ardû bû. Biriya wê re ji xwe ardûyê xwe nerm dikirin bi şîrê dayikê û wilo bi derziyê dideqandin. Ji xwe berê ne yanî ne diriya meselen va cîhaz amûrê nih derketine lê niha cudabûn heye yanî amûrê nih çêbûne him hesantir û him jî em bêjin bi riyekê bêtir teknîkek xurtir yanî û hendesak xurtir yanî çêdibe. Belê. Ji xwe mîdya destpêkê ji xwe me dikir mêvan ji ber di ji wan keçên ku guhdana te bi vê yekê hey wekî şêweyeke bedewbûnê. Em dibînin niha ku wêneya te jî ev te li ser rûyê xwe xêz kiriye ev nîşaneyên ku girêdayî deqên taybet yên jinên Kurd. Niha mîdya. Te got çawa ev deq dihat çêkirin li gorî jin, jinên me, dapîrên me, dayikên me ji xwe diya min jî yek ji wan jinên ku li ser eniya wê hebû deq wekî wekî nîşaneya 8 mîdya. Niha ew çêkirina deqan li gorî agahiyên li ba te heye. Berê tenê ji bo bedewbûnê bû yan tiştên din jî hebûn, armancên din jî hebûn? Rast e yanî piraniya xwe ji bo bedewbûnê bû lê armancên din jî jê hebûn. Mesela em bêjin berê bawerî pir bi çav hebûn. Filan kes çav lê ketî ji ber wê mesela te dî sedema nexweşiya û van tiştana pir ne zelal bû. Ji ber mesela em bêjin aliyê tenduristî ne pir pêşketî bû. Mesela zarokek tiştek pê bihata digot çav lê xistî. Yanî hinên yanî hebûn hinên deq Wêneyên ku çêdikirin ji bo çava bûn. Hinên digotin ji bo firebûna riziq mesela ji bo enerjiya baş e wek em bêjin niha dibêjin başbûn û nebaşbûn xêr û şer. Hinên ji bo mesela bandor dibûn bi xwezayê em bêjin hinin jê jî mesela li Bakur li cem dayikê Temen mezin hebûn ji mesela ji filan eşîreyî, eşîreyî mezin ê Kurda, êlê Kurdayî mezin digotin hinin deqê wanî cuda hebûn ji hev dihatin naskirin. Digotin dema filan kesê didîtin zanîbûn ji filan êlê. Niha mîdya li gorî nerîna te Çi ne ew taybetmendiyên ku didin xuyanîkirin ev deq ya jinên Kurd yên berên in? Bi çi taybet e ev şêweya han ya bedewbûnê li ba Kurd a? Rastî mîtolojiyê Kurda hindekî ji xwe cuda ne û balkêş in jî. Mesela mînak em karin bêjin rok. Yanî wêneyên tên xêzkirin pir balkêş in xuyanî ne. Mesela hinekî ser çanda Kurda xwendibin, ser dîroka Kurdî xwendibin. Mesela dizanin evana ê Kurdan e. Lê hindek em bêjin wek xwezayê hindekî em bêjin ê hevpar jî hebûn yanî navbera me navbera ereba de em bêjin Tirk bûn, Firs bûn gelek xelkên din bûn ê ku wan jî deq bi kar anîne. Lê piranî em bêjin li aliyê ereba de pêtirê xwe bi hinnê çêdikirin. Belê neqşên hinnê. Belê rast e. Erê rast e. Baş. Hineka wek kewî çêdikirin mesela em bêjin zemenê berê kewandin ne mesela dişewitandin yanî. Ê kurda taybet deq bû. Belê. Û hinekî ew jî wêneyên wan tiştê dihatin xêz kirin girêdayî çanda kurdî bûn, girêdayî mîtolojiya bûn, mîtolojiyê hebûn yanî çîrokên berê ku dihatin gotin, tiştên ku xelkê pê bawer dikir. Mesela filan xwedawend, filan xweza dikare te ji vê xilas bike. Ew xuya dikir ino evaya deq ê kurdan ye. Baş e. Niha dabeşkirinek heye em dikarin bibêjin çawa ew deqên kurdî dihatin dabeşkirin? Girêdayî çi şêweyên çêkirina wan deqan mîdya? Borî tu karî dubare bike dengê te baş ne? Min got dabeşkirinek heye ji em bêjin deqên kurdî wekî em bêjin li gorî pîvanên çawa dihatin resmandin çi resme bûn. Te behsa taybetmendiya wê kir ku gelek nîşaneyên xwezayê û hezkirina jiyanê û baweriyan di dixuyanî kirin. Lê wek dabeşkirinek jêr heye em bêjin çi nîşaneye nîşaneyên wê. Rast e. Mesela niha rok ji xwe ji berê de li cem Kurda rok wek xwe yanî tiştekî pir pîroz bû. Yanî niha jî dibêjin Kurd zarokê agir û rojê ne. Ew remziyeta Kurd a a rokê li cem Kurda hişt Kurd pir vêna bi kar bînin taybet jin. Yanî wek em bêjin jiyanek nû afirandin Aniya xwe afirandin bû ji rokê. Ev aliyek xwe bû mesela xwe ji aliyê xwezayê de meselen pel şaxek darê dirismandin mesela em bêjin ji sênga xwe heta ber bi qirka xwe de wek her tim em bêjin afirandin bû ew jî ji nû bişkivandin em karin bêjin ji bo vê darê. Wekî din jî ji bo çava meselen wek gerdonê meselen çar nuqta wek her çar alî him jî hevsengiya Gerdonê dihat rismandin. Xal bi xwe wateya wê hebû him hêz him jî kûrbûn. Yanî gelek yanî bi rastî pir lêkolînera herekî bi rengekî ew kiriye em bêjin şîrove kiriye. Belê. Rast e. Belê. Baş e niha te behsa wateyên wan kir hevalên me jî niha dîmenên te jî Parve dikin, bi riya weşanê te behsa rokê kir û wateya wê. Her wiha xalên wêneyên din jî henin, mîdya ew şaxa li aliyê eniyê yan wek heyşt wilo bêjin şextik henin. Ew ya tê çi wateyê ya li aliyê eniyê û li çenê jî weke nîvrokek heye. Erê, rast e. Ji xwe rok me got hêz e, ji xwe nîv rok jî yanî dide wateya him bedewbûnê him îşraqet yanî wek em bêjin jinek pir bi bi balkêş. A din meselen ew heştaya dide mesela hêza hikmet. Em bêjin ew însanaya pir Xwedî hişmendiyeke xurt bû, zane bû. Him jî meselen dema ew heştaya li binî baya wek em bêjin tewazin hevsengiya mesela em bêjin bingehek xurt ji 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 mejî re ji laş re te nas kir. Yanî her yek bi rastî min li ser xwendiye her yek û her kesekî bi rengekî şîrove kiriye lê piraniya xwe Dihat ser meseleyê him aliyek xwe xweşikbûn, him alî hişmendî û zanista jin, him jî xwezayî û girêdana me bi vê xwezayê ve dûrbûna mesela em bêjin tiştên ne baş em bêjin mesela bi erebî tê gotin erwah şerîre yanî giyanên ne baş ji dora însan ji ber ku pir berê bandor li xelkê dikir him baweriyek mezin pê hebû yanî. Belê. Baş e. Niha mîdya ev deqên ku berê dihatin çêkirin Jin xêz dikirin li ser em bêjin enî û destên xwe yan keç bûn, temenek taybet hebû yan boneyek taybet hebû eger li ba te agahî hebe. Rastî ne tenê jin jî û keç jî yanî berê zilaman jî xêz dikir lê pir kêm. Piraniya xwe keç bûn, keçên nû dihatin, nifşên nû bûn mesela wek hîn temenê wan biçûk bû. Ji ber wê mesela niha min pir ji dapîrê xwe min pir ji jinê bi temen mezin jî sual kir. Mesela min pirs dikir digotin dema min nû dihatin. Nû mesela min ser nigat ketin ya min nû ji hineka digot mesela temenê me Heft heşt salî bû yanî piranî di wir de ji war dihat çêkirin lê li ser ti kesî mesela bêjin kesin nûtemenên ew bê ew temen taybet na tune bû lê piraniyê xwe ji zaroktî de ev çêdikirin yanî û bi taybet jî piranî keç bûn. Baş e. Niha mîdya em dibînin ku ev nîşaneyên deqan yên berê wek nûkirinek çêbûye lê ne ne bi deqa. Wek te anî ziman di destpêkê de wekî resme be, xêzkirin be, bi riya weşma be. Tu çawa vê tevgera nû dibîni? Nexasim me dît jî di Newrozê du ahengên me gelek keçên me berê xwe dan çêkirina van Nîşaneyên van deqan lê bi resmê bi yan bi hinnê bi yan bi weşmê bi. Tu çawa dibînî vê yekê? Bi rastî ez kêfxweş dibim dema ez dibînim. Ez ez pir ji deq hez dikim. Ê min him a min ser destê xwe deqandî jî him jî dema min derdikevin çalakiyên kurdî taybet şahî ez hez dikim dema cilê kurdî li xwe kim. Ez yek ji kesên destpêkê bû ku min ev dest pê kir. Ez xêz bikim ser eniya xwe, ser rûyê xwe, ser çena xwe. Kêfa min gelekî jê tê. Ez hîs dikim him xweşikbûnekê dide him jî girêdana jin bi çanda wê, bi nasnameya wê kurdî. Ez hez dikim bi rastî ez kêfxweş dibim ez vê dibînim. Çiqasî jî bi ku ne bi rengekî deq hatibe deqkirin çiqasî bi rengekî jî ku hatibe xêzkirin ama tîni bîra te ku hîn girêdana vî nifşê nû bi çanda wî re heye yanî çi ji aliyê cil û bergê dema kurdî li xwe dikin eynî tişt dema em dibînin deq dikin eynî tişt dema em dibînin keziyê xwe girê didin eynî tişt dema em dibînin xizêmê datînin yanî ev giş girêdayî hev heta ez dikarim tiştekî bêjim mesela tu vedigere sicadê berê em bêjin Tê ser desta dihatin çêkirin. Hin neqşe ê berê li ser wa jî hene. Eynî wa ên ku ser rûya dihatin resmandin. Ê dema tu vê tiştî dibîni çanda te tu bîra te tu hîs dike hîn jî heye. Kesin hene çanda xwe hez dikin û ev çand nayê ji bîr kirin. Taybet wek me Kurd yanî çiqas giring e ku em çanda xwe bi her tim girêdayî bin. Belê, ev yek di doxuyanîkirin dema ku em dibînin yan tê gotin jî ku ew nîşaneyên han di ser destan dihat xêzkirin, di ser eniyan dihat xêzkirin, li cihên din jî dihatin xêzkirin, li wan sicadeyên ku te anî ziman dihat xêzkirin. Di doxuyanîkirin çiqasî berê pîrozkirinek ji van nîşaneyan hebû, wateya wê hebû. Çiqasî giring e Ev nîşaneyên han berdewam bibin, hebin, çi ne deq bi jî lê bi bi riya şêweyên din jî ji xêzkirinê. Tu dibînî çiqasî giring e ev yek? Rastî pir giring e ji ber ku em dîroka me wek Kurda piraniya xwe nehatiye nivîsandin. Ji ber vêna pir hatî windakirin jî. Pir tişt ji belkî çanda me jî hatibin windakirin. Piraniyê ku çanda gomekarî bû û dîroka gomekarî bû biparasta di riya dayika re bû ji ber ku didan zarokê xwe. Ev jî beşek ji wê çandê ku em karibin kurdiyeta xwe pê biparêzin. Em ez hez dikim rastî. Ez çi bê deqkirin çi bê xêzkirin jî di şahiya de. Mesela piraniyê xwe jî mîtolojiyê Kurd bûn ê ku me Kurda pê baweriya xwe tanî ew jî timî jî ku xêrê sem bêjin başbûnê zora nebaşbûnê dibir spî zora reş dibir ew tînê bîra me çanda me tiştê baş ku me dikir hevgirtina me ji hev re wek Kurd bi rastî ez hez dikim pir hebin. Çawa ez ji dengbêjiyê pir hez dikim, çawa ez cilê kurdî hez dikim, çawa ez her tiştê ku girêdayî çandê be ez jî hez dikim, wisa jî deq jî beşek ji vê nayê û ez hez dikim bimîne û her misan wek te got niha tu rûyê dayika xwe dineri, ez rûyê dayika xwe dinerim heye dapîrê me tên bîra me, Jinên teman mezin dima tu destê xwe destê wa digire tu dibînî çawa xêz kirine li ew ji bi xwe jî lê dinerim bîranîn. Bi vê çandê û girêdana pê ez pir pê kêfxweş dibim. Ez hez jî dikim her tiştekî mero girê di bi çandê her tim hazir û sax be. Tu carî nemir û neyê vemirandin. Rastî mîdya dema ku mero jineke temenmezin xwedê wan gişa bihêl û temenê wan dirêj bike mero dibîne ew nîşaneyan li ser em bêjin eniya wan hebe yan destên wan hebe yan çena wan hebe wilo hesekî kêfxweşiyê tê mero. Wilo mero dizane tiştekî wilo pir xweş e, pir pak e, pir pîroz e. Rast e. Erê ji ber ku Hat mesela bandorkirin piştî demekê gotin meselen guneh e, eyb e, nizam çî nexweşikê piraniya teşbîh dikir wekê xeciriyayî, wekê nizanim çî, wekê yanî her kesekî ji xwe re bi rengekî xwest me dûrî vê naxe. Lê rastî jî dema em dibînin li ser wê dayikê me ew kêfxweşiya han ji çi tê? Ji kevinbûnê tê. Belê. Ji tiştekî dîrokî tê, ji çandekî tê. Ji ber wêna wê enerjiyê dide însan. Belê. Gelek spas ji bo te Mîdya di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Ez spasiya we dikim di dawî de û serkeftinê ji we re dixwazim û ez dîsa jî dibêjim spas ji bo ku hûn balê dikişînin ser tiştê taybet mijarên çandî. Gelek spas. Gelek spas ji bo te Mîdya Xanim çalakvana Kurd di biriya telîfonê tu bi me re bû her dem tu serkeftî bî û spas ji bo te.